Bi helkefta sersala nû an cejna Ekîto, Siryan, Aşûrî û Kildaniyên bajarokê Tirbespiyê yê Rojavayê Kurdistanê li gundê Tilcîhan bi muzîk, stran û govendên folklorî ahengên cejnê li dar dixin. Ji bilî Siryan, Aşûrî û Kildaniyan pêkhateyên din jî yên Rojavayê Kurdistanê di vê cejnê de beşdar dibin. Em ji xelkê Sûriyê re bi hemû pêkhateyên xwe dibêjin, em bi hêvî ne ev cejn an sala nû ji yekê Nîsanê bibe jiyanek nû li gel nûjandina xwezayê û jiyanek nû ji bo mafê xelkê Sûriyê, ji bo avakirina Sûriyeke demokratîk ne navendî û hêvîdar in destûra nû ya Sûriyê dan bi hemû pêkhateyên navçeyê bide. Dîroka Cejna Ekîto vedigere 3000 sal berî zayînê, serdema Someriyan. Ji 2000 sal berî zayînê ve heta niha ji aliyê Siriyan, Aşûrî û Kildaniyan ve her sal wek cejna sersalê tê bibîranîn. Ji yekî Nîsanê ve dest pê dike û ji bo 12 rojan berdewam dike. Weke Partiya Yeketiya Suryanî em çand û folklora xwe pêşkêş dikin bi riya hunerê. Cihê kêfxweşî û şanazî ye ji bo me dema pêkhateyên din jî li gel me beşdar dibin. Hejmara Siryan, Aşûrî û Kildaniyan li Sûriyê berî destpêkirina şerê navxwe di 2011 de nêzîkî 30,000 kesan bû. Ji hejmara giştî ya Krîstiyanên Sûriyê ku ji yek milyon û 200,000 kesan pêk dihat. Derdora 20,000 kesî ji wan li navçeyên Rojavayê Kurdistanê diman û 10,000 kes li bajarên din yên Sûriyê bûn wek Humis, Heleb û Şamê. Piştî êrîşên rêxistina DAIŞ'ê ser navçeyên Rojavayê Kurdistanê di 2014 û 2015 de û pişt re êrîşên grûpên opozisyona Sûriyê yên ser bi Tirkiyê ser bajarê Serê Kaniyê û Til Temirê di 2019 de Hejmareke mezin ji wan koçber û penaber bûn. Piraniya wan berê xwe dan welatên wek Amerîka, Kanada, Usturalya û gelek welatên din yên Ewropayê. Niha tenê nêzîkî 3000 kesan ji wan li Rojavayê Kurdistanê dimînin. Mihemed Îbrahîm, Rûdaw.